ülkenin en büyük sorunu olan Kürt sorununu Hevseroka HDP Pervin Buldan li ser tifaqên li navpartiyan ragihand bû ew girêdayî netûaliyanin û bang li opozisyonê yanî CHP kiribû ku derbarê çareserkirina meseleya Kurd de helwesteke zelal nîşan bide. Buldanê amaje kir di hilbijartina şaredariyan de ku piştgiriya namzedên CHP kiribûn, careke din heman helwestê dê nîşan nedin, bila li benda piştgiriyeke wiha jî nebin. Parlamenterê CHP Mehmet Bekaroğlu axaftina Buldanê rast û di cî de dibîne. Bekaroğlu dibêje meseleya Kurd yek ji meseleyên mezin li Tirkiyeyê ye, CHP jî têda partiyên ku vê keşeyê çareser nekin nikarin bibin desthilat. Size ne falan denilebilir ama yani Kürt meselesi Eger partiyeke siyasî polîtikayeke ciddî bo çareserkirina keşa Kurd nîşan nede, di hilbijartinan de bi ser nakeve û keşeyên din ên serekeyên vî welatî jî çareser nabin. Loma gotinên birêz Pervîn Buldanê rast e û ew mafdar e. CHP jî tê de divê hemû partiyên siyasî ku eger armanca wan desthilatdariya vî welatî be, divê di ajandaya xwe de cih bidin çareseriya pirsa Kurd. Ji bo vê em dibêjin dûrî çek û tundiyê birêya siyasetê di parlamentoya Tirkiyeyê de di serî de li ser ziman nasnameya Kurd û bo daxwazên Kurdan divê em li gel partiyên siyasî kar bikin. olabilir ama ben doğru. Li gorî endamê Lijneya Rêveberîn û Biryara Navendiya AK Partiya Abdurrahman Kurd, daxuyaniya Buldanê taktîkeke siyasî ye û bi nêzîkbûna hilbijartinê îhtimal heye bi mebesta têkbirina AK Parti, HDP nêzîkî CHP bibe. Türkiye'deki Kürtlerin, oradaki insanların hassasiyetlerine ilişkin. Bela kes xwe wek xwediyê dengên dengderên Kurd nebînin. Belê, berê xeletiyên AK Partiyê çêbû. Dibe ku HDP rexne li AK Partiyê bikin, jê hêrs bibin. Lê belê ji bo HDP şermeke mezin e ku ketiye pey CHP ku nevêre li gel van bi hevra di heman kadra jê debin. Ev nîşaneya acizatiyê ye. HDP ji xwe wek fikren têkçû ye. Biya min axaftina Buldanê demkî ye. HDP bi nêzîkbûna hilbijartinê ji bo AK Partî bi ser nekeve, bi taybetî bi bandora aliyên îslamofobîk dê meyla xwe dîsa bide ser CHP. HDP ji xeynî Tifaka Hêyî ya Millet û Komar behsa rêyeke sêyem dike û ji bo vê bang li aliyên hêzên demokrat dike. Endamê Lijneya Rêveberiya Navendiya HDP Ferhat Encû dibêje, tu hêviya wan ji CHP û AK Partî nîne. Encû amaje pê dike bêyî şerd û bêyî merc bi tu partiyekê re tifaqê nakin û şertên HDP jî wiha rêz dike. Zimanê dayîkê qebûl bikin an e. Yek, ya duyemîn ev 6 sala hevserokê me berê heya ku parlamenterê me, işte rêveberên me, şeredarên me, hevşeredarên me, tevahî kirine zîndana bi salan ceza daniye. Hûn kesê ku ev pergala ava kirine, hevalê me girtine kirine zîndanê. Hinê hesaba wan bipirsin, hinê bipirsin an ne. Yê hevalê me berdin an ne. Biviyawê. Yê dîtirê jî talana ku li Kurdistanê hejîngeha Kurdistanê têdkirine, tevahî Tirkiye têdike, wekî ekolojî, me qiyama ekolojiyê, hûnê pêşa wan bigirin ew bêjim te hevpeyvînên çêkirine, hinê wan betal bikin an ne. Biviyawayî mesela bêjim te em karin biviyawî rêz bikin. Li gorî encama gelek rapirsiyên li ser rêjeya dengên partiyên siyasî yên li Tirkiyeyê têne kirin, rêjeya dengên Tifaka Milletê ya ku ji CHP û Yî Partî pêk tê û ya Tifaka Komarê ku ji AK Partî û MHP pêk tê nêzîkî hevin. Di rewşeke wiha de bi taybet giringî bi dengderên Kurd tên dayîn ku aliyê ku bibe desthilat dê diyar bike. Erjanda, Kurdistan 24, İstanbul. Kadınları mutlaka olmazsa olmaz